Ferhenga Kurdî li me, li we, li hemû. Bi piştgiriya Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê û hevkariya MED-DER'ê merasîma danasîn û destnîşana ferhenga Kurdî-Tirkî ya lêkolîner û zimanzanê Kurd Zana Farqînî hat lidarxistin. Zana Farqînî balê kişand ku xebat û lêkolînên Kurdî di şertên bêderfetî û di bin zext û pêkutiyan de tê kirin. Lê ew serbilind in ku di van şertan de jî berhevkarî û berhemdayîna xwe berdewam dikin. Her neteweyek ferhengeke wan heye. Ji bo zimanê nivîskî yek ji stûnê zimanê nivîskî jî ferheng e. Çawa ku alfabe û gramer lazim e. Zimanê xwedan dewlet hene, zimanên bê dewlet hene. Zimanê qedexekirî hene, zimanê serbest û fermî felan bêvan hene. Ev derfet in, îmkan hebe, perwerde hebe ew ziman geşe bi xwe din. Lê yê din dev ji geşexwedanê berde yê heyî winda dike. Ji bo me tabî qeydkirina vî dengî ku bi xwe min gotiye ev zimanê me dengê pêşiyê me ye, ev hewla min jî hewla qeydkirina vî dengî ye da ku ev deng li vê dinyayê nebire û nemîne. Zana Farqînî bi piştgiriya Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê di sala 2004 an de yekem ferhenga Kurdî-Tirkî ku teqrîben ji 136,000 peyv û têgehan pêk dihat weşandibû. Niha jî bi lêkolîn û xebatên 18 salên dawî teqrîben 88,000 peyv û têgeh li ferhengê hatine zêdekirin û ferhenga nû bi teqrîben 224,000 peyv û têgehan hatiye çapkirin û weşandin. Hevserokê MED-DER'ê û nivîskar Rifat Ronî jî balê kişand ku ziman destnîşana hebûn û xweberdewamiya neteweyê ye û ferheng jî yek ji stûnê zimana ye. Loma jî berhem û xebatên wiha ji bo gelê Kurd cihê kêfxweşî û şanaziyê ye. Çawa ku bav û bapîrên me em bêjin 300, 320 sal texmînî berê Ehmedê Xanî ferhenga ji bo zarokên Kurd nûbara biçûkan amade kiribû, radestî zarok û neviyê xwe kiribû. Em îro bi kêfxweşî dibînin ku zarok û neviyê Ehmedê Xanî jî dane ser şopa wî. Di wê hewldanê de ne ku ew jî zimanekî tekûz radestî zarok û neviyê xwe bikin. Nivîskar û lêkolînerên Kurd di pêşerojê de amadekirina ferhengên Kurdî-Kurdî jî girîng nirxandin û ragihandin ku divê piştgiriya lêkolîner û nivîskaran bê kirin da ku ew jî zêdetir û baştir xebatên xwe bimeşînin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.